Konferanseke rawêjkarî ya nivîskar û ronakbîrên Rojavayê Kurdistanê li bajarê Hamm li Almanya tê lidarxistin. Berpirsên konferansê dibêjin yek dengî û yek helwestî gelekî pêwîst e ji bo Kurdan niha li Sûriyê. Zinar Şîno li wê derê ye, li Hamm e, ji wê derê li gel min e ji cihê konferansê. Zinar tu bi xêr hatî. Kî ne yên ku vê konferansê çêdikin û armanca konferansê çi ye? Dil bi xwe yên ku konferans jî çêkirî ew bi xwe her nivîskar û rewşenbîr in û kesayetî ne yên ku rewşa siyasî û rojeva Kurdistanê bi taybetî jî ya Rojavayê Kurdistanê dişopînin. Ev înîsiyatîvek kiriye ji bo ku guhdariya hevdu bikin, bikaribin hinek pêşniyazan yan jî hinek rêbazên karkirinê bidene aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê û di dawiyê de li gorî wan rêbazan bikaribin guftûgoyê û danûstandinê li gel desthilatdarên nû yên Şamê bikin. Yek ji kesên ku di nav komîteya amadekar de bûye, kesayetiyekê Kurdê diyarê naskirî ye, Doktor Kamîran Hac Ebdû ye ku niha li gel min e. Doktor ez gelek spasiya we dikim. Aliyên siyasî dê biçin danûstandinê li gel Şamê bikin eger çûn yan jî ku dema diçin. Çima pêwîst e ku hûn weke kesayetên rewşenbîr cenabê te hem pizîşk e jî, nûjdar û dixtorî jî lê nivîskarî, rewşenbîrî te siyaset kiriye û hevalên we yên din jî li vê derê çima pêwîst e ku aliyên siyasî guhdariya we bikin? Hîro stibariya her kurdekî ye ku mafê miletê kurd biparêze, çi siyasetmedar dibe, partiyên kurdî dibe, kesê serbixwe dibe. Hemû twîjên civaka kurdî divê îro mil li gel mil dest bidin destê hevdu û ji bo bicîkirina mafê netewa kurd di Sûriya pêşerojê de xebatê bikin. Ji ber wê jî me daxwaz kir ku kongreyeke netewî kurdî li Sûriyê bête avakirin ku ne tenê partiyên kurdî tê de beşdar bin, divê kesê serbixwe jî tê de beşdar bin da ku heyateke ji wir bête hilbijartin û ew nûnertiya daxwaz û hêviyên miletê kurd li Rojavayê Kurdistanê bike di danûstandinê di Sûriyeyê de û xebat bike ji bo çespandina mafê miletê Kurd û hebûna miletê Kurd û xaka beşek ji xaka Kurdistanê di hundir Sûriyê de di destûrê Sûriya pêşerojê de. Doktor, yew daxwaza sereke ye ku kongreyeke Kurdî, neteweyî Kurdî yan niştîmanî Kurdî bête kirin yan jî hinek ji hevalên we pêşniyaz dikir komîteyek ji van nivîskar û rewşenbîr yan jî ji civaka Kurdî ya derve bête dirustkirin li gel aliyên siyasî bavin hineka digot peyamek, hineka digot delegeyek yan tenê ev kongre Daxwaza herî dawiyê bû em pêşniyaza dawiyê. Belê, em namayekê dişînin ji hemû aliyên siyasî yên Kurdî re da ku li gel hevdu rûnin, kongreyeke nîştîmanî çêkin û xelkê serbixwe û şareza jî di nav wan de cî bigirin da ku nûnertiyeke Kurdî ji nav wê kongreyê derkeve. Kongir ne em ê çêkin, em daxwaz ji layên siyasî dikin ku îro berî siba kongirekî ji wî rengî li dar bixin, ji ber ku rewş gelekî hestedar e û çarenivîssaz e. Eger em vê keysê ji dest bidin, belkî 1000 salî din jî keysek wiha nekeve destê xelkê me li Rojavayê Kurdistanê. Gelek spasiya te dikim doktor. Gelek spas. Dil bixwîn em aliyekî din yê ku danûstandineke germ li ser dihate kirin, aliyê qanûnî bû. Bi kurtasî ez yasa nasekê ji Rojavayê Kurdistanê nerînayî werdigirim. Kek Feysel Bedir li gel me. Kek Feysel gelek caran di di nîqaşan de te behsa giringiya aliyê qanûnî û bisporiyetê kiriye, şehrezayiya bisporî kiriye. Çend giring e ji bo Rojavayê Kurdistanê ku bizanibin di destûrê nû de, di qanûnên nû de kesên şehreza hebin, bikaribin mafên Kurdan bi yasa bihêne tesbîtkirin. Erê ji ber gelekî giring e ku çi li hevhatinek çêbibe bi ayak bi awayê yasayî pir zelal be. Ji ber gotin gelek wateyê wê hene û her gotinek jî cîkî digire lê carna gelek wata wata jî dide. Eger çi qesî go bi awakî pisporî, bi awakî yasayî, bi awakî go di riya mafê miletê Kurd ku tê zelal bibe, tê de çareser bibe wê wê gelekî baş be. Ji ber wilo jî wextê ku kesê yasa û kesê Pispor û keskê ku heta ê ku zimana jî nas zanibin ku gi hebin wek şêwirdar wek endam ew ne problem e ku ji bo karibin tişta bi rêk û pêk bînin. Gelek spas te dikim. Spas. Gelek spas. Dilbixwîn kesên ku tevlî bûyne bi piranî li Almanya bûne lê ji Holanda, ji Belcîka hatibûn. Her dîsan jî di rêya Zoomê jî de hinek ji Swêdê, ji Ferensa tevlî bibûn. Bi tevahî nizîkî 80 nivîskar û rewşenbîr û kesayetiyên diyar bûne. Ya herî xirabê aliyê evê konferansê ew bû ku bi tenê heft jin beşdar bibûn. Rêjeya jinan gelek kêm bû. Belê gelekî spas Zinar Şîno ji Almanya ji bajarê Ham.